Navê min Zîlan Dilber ji Brîtanya me. Ez hatim ji bo deh roj min xwest dinivîsî li şoreşa jin. Lê piştî sê yan çar roj min got ez bimînim. Min dît ev şoreş ev mezin e û ev rastî ev wek praktîk pir mezin e û her der e. Ez çûm sazê ziman û piştî do yan sê hêv min asta yekemîn û dowemîn xilas kir û ez mam li navenda YPJ û em giriyan li bajar û çûn malê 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 û min dît çawa rewşa jin guhertin. Ev tiştekî pir mezin bû û ev bandor pir mezin bû ji bo Weke YPJ ev li hemû cîhanê YPJ nas dike û ev ev weke ev şensek ji bo ji bo îdeolojî me bibêjin. Ji bo Reqa ev DAIŞ nêzîk xilas niha û min xwest ev şens niha ji bo bibêjin her tişt li ji îdeolojî me jin çi ye, şoreşa jin çi ye û ji bi vê yekê ez operasyona Reqa ez dibêjim spas dikim. Ev ev şoreş û jiyan da min û weke ji bo hemû jiyana min min şoreş xwest û niha ev şoreş heye ez pir xêrxweş im.